Böyle ahmak Kürt artık kalmamalıdır. Olay bu kadar açık. Eyvallah. Eyvallah. Hürmet ediyorum Çelim abi. Ben müsaademi istiyorum. Hayırlı yayınlar. Hayırlı geceler. Eyvallah. Çok sağ olun. هەفتەیە دەرباس بووید دی ساڵ سەر ئاکرانی خانی تیوی برێ سەلیم چروکەیە خەلەکێ خۆ هەفەیبینە خۆ برێز عەبدولڕەحیم سەماویرە بەردەوام کرد دوێ خەلەکێ تشتێن باڵکێش هاتن گوتن و هەڵوەستێن باڵکێشی دەرکەتن پێشبەریوە وە دیت ئەز ناخوازم مەسەلەی دووبارە بکەم دووکو هەن خەلکێ مەیان ڕۆژاوایی وان مەسەلا ناشۆپینن بەر زمانی ترکی تێبیرامە دەما ئەمدناوە لەبوو خەباتە پەکەکێ لە ڕۆژاوایی کوردستانی دەبوون ملەتێ مە ji زمانی ترکی پڕ عاجز بوو یعنی دەما کادرۆیان پەکەکێ ترکی دائاخivîn gel عاجز dibû me tîvî yan medya tîvî bi Tirkî daaxivî dîsa gelê me aciz bû her tim bihaneya rêxistinê ew bû ku mebesta me ku gelê Tirk têbigêje mala min ê yanî hemû gelê Tirk dev ji kanalê xwe tîvî berdabûn jî û medya pekekê girtibûn tiştekî wilo tune yanî ne rast bû bihane bû hicet bû lê xem nake yanî heta kesên anti pekekê jî xanî tîvî jî di nav de piranî zimanê Tirkî tê bikare anî ez dikarim yanî ji xanî tîvî re bihaneya bibînim ku me berê ji me tîvî û medya tîvî re bihaneya didît na ez nikarim yanî ka êmî van xwestî ka yanî birêz Selîm Çirûkaya xwestî ku program Tirkî bi ev çîrokekî dine ev mijarekî dine divê hevpeyvînê de dîsa dubare kir birêz Abdurrahîm Semawî ku hin alî çûne cem apo dîtine rewşa wî yanî pak e çekî bi temenê xwe mezin bîye lê rewşa wî baş ne wekî pekekê dibêje di girava yanî di rewşekî di girava emlayî de rewşekî tecrîdê û tenduristiya wî xerab û tiştek wilo tune yanî ev vir û derewê pekekê nerast birêz Semawî got ku hin alî hindirê dewletê de çûne cem wî û diyalog berdewam e û li demê pêş de ew ê apo hên daxuyanî ji bo raya giştî eşkere bike di vê daxuyaniya hanê de wê apo bang li gelê Kurd bike li Başûr li Rojhilat li Bakur li Rojava ku li gel dewletên Rojhilata navîn di nava bereyekî de bin li dijî emperyalîzmê li dijî siyonîzmê û li dijî Amerîqa û ev çîrok mîrokê hanê banga apo niha wilo ye li hemberî emperyalîzm ji xwe apo di yanî tiştekî wilo ez dûrî apo nabînim çima ji ber ku di parastinê xwe de û pirtûkên vê dawiyê ê ku ji Îmralî derketin û kapîtalîsta modernîte û êrişî kapîtalîzmê û Amerîka û yanî bi vî rengê hanê bi tundî rexne û êrîş dikir pêve girêdayî dema apo li Şamê bû jî di beroya hevdeh sed Hizbullah Îran wê çaxê jî digot ez di hindirê vê bereya hanê de ye û ciyê xwe digire bereya berxwedanê li hemberî Amerîka û kapîtalîzmê û tiştên bi vî rengî birêz Semawî got yanî ev ne tiştên birêz tiştê apo ne û di rêya birêz Abdurrahîm Semawî de ji raya giştî re li ser ekranê Xanî tîvî eşkere bû helbet ez dizanim yanî û her kes dizane û hemû karmendên Xanî tîvî dizane ku birêz Semawî bi teklîfa dewletê yanî vî tiştê hanê dike bê kontrola dewletê nikare tiştekî wilo bike apo jî bê kontrola dewletê nikare yanî daxuyaniyekî yan jî tiştekî bêje mebesta me berê jî gotî wez dîsa dubare dikim apo
ومالا خالي خوا لسر كردا لهفكن يعني دما كنت بانگ لقالي كرد بك حموتي كيفن بدولتين روشلات نابين لهمبري أمريكا لهمبري سيونيزم وإسرائيل تي كيفن بري كي تش كردات خوازه بإيران تي كيفن هف بإنديا كي بتركار تي كيفن هف بإنديا كي برجيما سوري تي كيفن هف بإنديا شخوا بكي كيب بري بإيران وبحشتا الشعبي ردناوا دانستندن وكنترول هديه بكي كيب بري برجيما سوري ردناوا دانستندن هديه بكي كيب بري دهندري بارلمانتويا تركي ديه ودناوا دانستندن هديه ایدی کی مخاطب اپو کی کردج دروای کتلیا پککی کو دبو کو سری پککی بیشینن وش في خطا هاني جوی چیزگیا هاني درکبه اف تشت اگر راست بو دمی پیش خویا به اپو گلو يعني اگر اشکره بک دیمکی او دروین کو اپو دگوت دروین پککی دگوت کو خطا سیمین امام خطا سیمین ام نه ناتو نه وارسونه نه سوفيت نه امريكان نه اوبوزيسيون نه دسلا دارن ام خطا سيمين demek ev dereva xeta sêyemîn ku PKK me pê gêj kiribû êdî li ser zimanê apo eşkere dibe. Ji zaten praktîka PKK eşkere kiriye. Yani دانستاندنên PKK bi Îranê re bi rejîma Sûrî re bi heşta şeعبî re ku bi dewleta Tirk re ew mesele hatiye zelalê ji mir zelalê ji gelek kesarî jî zelal e ku PKK li gel desthilatdariyê li dijî opozisyonê carna li gel opozisyonê wekî çîroka CHP û Tirkiye ji ber ku yani ne li aliyê çareseriyê ye PKK li bakur jî ne li gel çareseriyê ye ez behsa PKKya Qendîlê dikim ne behsa PKKya Apo dikim yani me berê jî behs kirîn akûkiyên di navbera Qendîl û di navbera Apo de heya çi derece hene eşkere nakin di wê hevpeyvîna di navbera Selîm Çîrokeya de û Abdirehîm Semawî de hin nîqaş hûl û tûj dibe gerv dibe Selîm Çîrokeya nerîna Kurda dibe nerîna me diparêze yani ku em nikarin bi dewleta Tirk weke carekî din em yani em werin xapandin dema Mustafa Kemal Atatürk soz dida Kurda distê xwe li singa xwe dixist em dagirker derxînin ji welatê xwe em yani niha welatê me bin destê şerheyî şerê cîhanê ê duwemîn ê yekemîn biborin qediyayê em peymana sîverê vala derxin û em ê vî welatê hanê ji Kurdarin ji Tirkarin ji Ermena Çerkeza Siryana ji tevayî neteweyar em ava bikin piştî ku Atatürk tiştê xwe bicî anî sozê xwe jî xwar yani niha jî rewşekî wilo heye ihtimala derbekî mezin li Îranê bikeve ihtimala ku Îran perçe bibe ew ihtimal heye siyaset kesek bere nebêje nav ihtimal çi qîse ihtimal zeîf be hindik be lê mumkin e yani ev divê dema dawî de heye Tirk ditirsin ku têkiliyên PKK û Amerîka xurt bibin ji ber ku ne ji İsraîlê ditirsin ji Amerîka ditirsin İsraîl tiştek ji Kurdan nekiriye ez dibêjim me gotî wis dibare dikim Amerîka tişna ji Kurdan kiriye Amerîka kiriye bi taybet piştî salê nod û yekê Amerîka ji Kurdan tişt kirin yani emere dikarî bêje kes nikare inkar bike bes İsraîl tiştek ji Kurdan nekiriye Tirk ditirsin İsraîl jî têkeve ser vê meselê eger İsraîl û Amerîka bibêniye ku piştgiriya Kurdan bikin wê çavê yani ji bavê Tirka zêde ye ku bêjin na hêja Tirk ji vê ditirsin ku
قەسەدە و ئەمریکا تێکیلیەوان خراپ و کورد و ئەمریکا تێکیلیەوان خراپ بڤی ئاپۆش خۆ دەبێژێ کوردستانە عێراقی ئیسرائیلە دووەمینە پر دووبارە دەکەوێ مەسەلە هانێ ئاپۆ AKP'jî دووبارە دەکە AKP naxwaz Kurd û Amerîka silavê bidin hevdû tiştekî hey têkiliyê jî hey dixwaze xerab bike İran naxwaze Kurd û Amerîka bigêjin hevdû PKK jî naxwaze Tirk û Amerîka bigêjin hevdû va daxuyaniyê Cemîl Bayîk binerin ê Qendîlê binerin ê Apo binerin demekî Tirk û İran û PKK di eynî sengerê de ne ku Kurd û Amerîka navbera wan xweş nebe ditirsin tiştekî dubare bibe tevlîk û Efrîn jî dagirkirin Serêkaniyê jî dagirkirin girê sivîlê ew tiştê ew herêma Cizîrê a ku mayî ji Kurdistana Rojava ew têke bi rewşekî têke bi statûyekî wekî Kurdistana Iraqê a federe Tirk ji vê mesele hanê ditirsin û ew ê Apo têxin dewrê yanî li ser zimanê Apo dewleta Tirk dewleta kûr a Tirk wê biaxiv û bang ji Kurdan re bişîne û hinek soza AKP bêje em reforma çê bikin em ê nizam çê bikin û van derew merewê hanê wê bikin dibe ku hinek Apoçî barin xapandin Cemîl Bayîk Duran Kalkan vana jî ji xwe berê hembêza Amerîka İranê de ne wê bersivê yanî bi xweşbînî nêzik bikin û wê hewl bidin îja ka gelo gelê me Rojavayê Kurdistanê Bahoz û Ardal û Aldar û ev kesên kulûr heye qadroyên Sûriyelî ê di nava PKK ku li Rojava dixebin wê yanî vê carî jî wê bi PKK werin xapandin yanî werin lîska PKK heta kengî wê dibin lîska PKK dibin ew mezlûm hebê jî bi vî rengî Apo bi pêrê telîfonê jî biaxive û ji yerî bêje gelo wê bi a Apo bike û heta kengî wê bi a Apo bike yanî pirs ev e di rojên pêş de ev mesele wê baş zelal bibin wê baş diyar bibin gelo Ebdirehman Semawî heya çi derece li gorî rewşa wî li gorî axaftinê wî mêrik ji xwe bawer e ma ku di çend rojên pêşiya me de wê Apo ka çi bêje eger naveroka axaftina wî wekî a Ebdirehman Semawî bi dibekî gelê Kurd kutleya PKK'yê gerek ji nav pê bi li Ebdirehman Semawî guhdar bike û li Qendîlê guhdar neke gerek ji nav pê bi li Ebdirehman Semawî guhdar bike Ebdirehîm Semawî biborin û li parêzerên Apo guhdar neke ji ber ku van axaftinê hanê van nerînê hanê ne di rêya Qendîlê de ne di rêya parêzerên Apo de di rêya Ebdirehîm Semawî de tê belavkirin helbet Ebdirehîm Semawî nerînên çirûke qebûl nekir yanî ji ber ku ew hatiye nerîna Apo nerîna dewletê bêje Camêr xatirê xwe xwest û ji program derket heqî wî heye yanî ez tê digêjim çi mawilo kir yanî rewş dibin kontrolê de ye Apo dibin kontrolê de ye Hadev dibin kontrolê de ye ew jî dibin kontrolê de ye yanî ev tiştên ku axaftinên tê kirin li ser Xanî TV tên şopandin tên teqîbkirin ji aliyê dewleta kûr ka entelektûelê Kurd çi dibêjin Selîm Çîrûka çi dibêje nizanim PKK çi dibêje opozîsyona PKK çi dibêje nav çi bin xemnakir lê dibin şopandinê de ne Ebdirehîm Semawî jî di nav de Camêr dibin şopandinê de sînorekî wî heye hedekî wî heye ku her tê de biaxive xwe di însiyatîv û nerînê xwe bêje nerînê xwe jî bêje nerînê wî jî wilo yanî paralel wekî nerînên dewletê nerînê AKP nerînê Apo nerînên mîtê gelê Kurd gelo
ويفان تشتيهان قبول بكيانا هذا بشخوا نكاري بيجنا جبركو دو بارتي تشقل ماس بارتي وكي مرا كاري بيج شركتكي سري سدي حفتي دولت سري سدي سيبككي يعني وكي كواليسيونكي وكي شركتكي بعرا دولتي تيد دولتا تشرك دولتا كور جو بعرا بككي بيتر يعني اوجي وكي دولتي يعني ويباخذ وينكار بيجن نعم قبول ناكن ولهم بري فيه الوسطى هاني هالوسطى ابو نه الوسطى ابو الوسطى دولتي نكارن رياكسيونكي تند ورخنجير وسربخه بدن ديار كرن اف مجارين هاند دمي بيش ويعني بيتر زلال بن كا امشي يبندي